İki dakika getayın. Bir dakika. So. Serçavê bitonî, serserê birhem, tu çawanî baş î? Ez hêvî kim tu baş bî, rehet bî. Erdal, serçavê min, Robîn, serçavê min kezeb. Abiler, sayın seyirciler. Serçavê min Lucy, prîvat serçavê min. Ka ew navê xwe yê rastî birayê prîvat nav kî li xwe ke qurbana çavê te. Bi rastî nexweş e prîvat prîvat. Biyar serçavê min bi xêrê Xwedê. Û tev de bi xêrê Xwedê hatin. Serçavê min hatin. Robînê min serçavê min mamosta Xorşîd serserê min rihê min. Tu baş î rehet î? Ez hêvî kim tu baş bê. Basil Kemal serçava. Ehmed Bîşo. Birano gujmikê morimîna li min negirin derî dewrobana me tev dewaramiya çûbim ser textorê dirana wê rojaha te dî belkî şevê de xweşik xwe nakir ji ber ku lampam neqewîn bû li wê dê. Ehmed Bîşo. Egîd Rojava ser çava bira ku teva û Egîd Rojava ve vîzom ser çava. Bawer bika Nein das kein Botox. Botox oder weiß ich nicht wie die heißen so ne Scheiße. Textorê dirana bawer bike tê bigota ev sebav malak ji van malaya misilmana ye. Yaw ket ser vî dinanê min Rebbê mij serê min teneke kir. Rebbê min bawer bike yanî malakê misilmanan jî wilo li min nake. Qehreman ich heiße eigentlich Muhammed, leider Gottes, des deshalb habe ich Privat geschrieben, weil ich so nee ich mag den Namen gar nix, muss ehrlich sagen, aber nenn dir was anderes. Zahnschmerzen sind das Schlimmste, ja da hast du recht Toni, rast e ein Deutscher hat einen Kurden geschlagen, Qehreman. Ja, dann hat der Kurde Pech gehabt. Die Deutschen schlagen nicht so früh und nicht so schnell. Bestimmt hat der Kurde selber Schuld gehabt. Ez hêvî kim hûn tevde baş bin, tevde rehet bin. Xwişk û birayên hêjayî delal, birakê we Qehreman Êzîdî bi we re. Em ê çayek xwe dagirin. Ezîz Temo serçavê min, birayê Ezîz çawanî kezeba min. Eyşê te halê te rihê, ez hêvî kim tu baş bê, tu rehet bê. Bi kurdî em elmanî nizanin. Ê baş e rihê min, serçavê min. Tu bi kurdî zanê û tu bi elmanî zanê serçava bira. Baş baş e heta bi derê min werimîne. Pek wisa carî devromana min şibê ya toriyê ma. Te dît guşmikê toriya jî werimî. Tê bê qey bi şev û roj qilê dixwin. Erê bi Xwedê. Êh. Badoyn. Çawa na? Şewqa min çilo ne li cem min nûr û nezera min li cem we çawa ne ez hêvî kim bi dilê we bê. Erê bi Xwedê bijî qilê birayê serkar. Xwake Torî Lucy. Ich berühre nichts gegen Tori. Nee, ich habe nichts gegen Tori. Ich mag Tori oder ich liebe Toris. Heger Torî hevaltiyê û biratiyê bidên te, ew dinyayê de xiyanetê li te nakin. Erdal Ozdemir, Birayê qehreman, wellahî ez dereng hatim. Birayê me, ne ne tu dereng nehatî, me yî nû dest pê kirî, qurbana çavê te. Û nebê wellahî carê be bi Xwedê qurbana çavê te. Zû pelîşt hest û Basel Kemal ser çavê min rihêm. Omer Xelef bi xêrê Xwedê. Hûn çawan baş rehet in zêvî kim hûn tev de baş bin. Kuro behwer bikin ez hatim malê min e yanî. Hinka telefon da me, ma ji xwe re henekin kirin, min nikarîbû ez bikenim lo. Min a heta niha jî devê min têşê. Bawer bikin. Qehreman unsere größ größte Denker. Çavê te maç kim birayê min. Über die ganze Welt. Hey min çavê te xwarê Lucy. Tu bînê? Bawer bike tu li ku dê bûa min û te hevdu nas bikira. Jina qenc mêrê qenc nas dikê. Kihêl kihêla nas dikê. Birayê min mewdû vekirî em karin ser gelek tişta biştalin birakê Heytam em karin ser gelek tişta biştalin birakê Hejar Hacir Hevala Hacir ser çava navê pîreke ez bar kim. Yaw tişta xweş xweş e Lûsî ha halo carê gotê halo xweş deyna. Çavê te maç kim Basil. Canib el Eyser Kann jemand bitte mir erklären was Bijî Azadî was Bijî Azadî bedeutet? Es lebe Freiheit! Xwedê mala te ava kir ma ev jî şîrove ji vî tiştî re nabe. Çavê te maç kim Tony. Azad Duhok Willst du mal nach Irak reisen? Biraw bawer bike ji Xwedê, ji roja ku Xwedê ez dam ez bîrewer kirime, navê Iraqê yanî şaş fêm neke ne ku li dijî we yanî li ewa we ji we a zibdana. Kêfa min ji gelka ji we re naye rastî bêjim ku hema bêje Iraq yan Iraqî ya sîdî bawer bike dilê xwe negirin. Fiyûzê serê min û kontaka serê min hebikî wilo li bin guh hev dikevê zanî. Û ji berê de ez ji Iraqê nakim ke welat, ke bajar, ke nizanim ji ba xwe diya. Ema zêrim Iraqê çi birako? Ez ji bona çi zêrim Iraqê? Alles Gott die Schuf wollte er angeben. Danke. Çima birayê min, çima te xewnê giran ji bona Midyadê dîtin? Gelek biradera ke biraya ji Iraqê telefon da min got em xwazin tu bê. Ji xwe wan demê pêşiyê got Facebook min nû vekirî û ez nû ketibûm navê û min û wan dilê filan dilê filan kes paşî çi nav kuro dilê filan kes. Ev tişt kudê hatî dilê filan kes. Na bi Xwedê birayê min ez nayêm Lalişê. Heta tîcaret li ser wê Lalişê de heye ez nayêm Lalişê. Qehreman van warst du letzte Mal in Syrien? Vor 30 Jahre, berî ser salî biraw. Ez xwazim vê taliyê herim lê nizanim ma min misilmanê dinyayê tev de kirine dijminê xwe. Ma zê di ku re herim biraw? Iraq naxwaze te herê wir û Tenbûr Teno û rê herim. Nizanim Xwedê birayê Kemal te çi daniya. Mamoste Xorşîd rast e birayê min lê belê mixabin ji destê kurda derketiye. Destiye destê ketiye destê ticara. Biraderkî min e ha goma bi kêmasî wer lalişê birayê min ji serê lalişê heta bi lalişê ticaret li ser tê kirin. Ez vî tiştî tehmûl nakim ez werim. Bawer bike ez û qasê wan qewala wan tev demê rabin hev em ê serê hev dibişkênin. Di wê derê de na qurbana çavê te ne têm. Te dît xeberek heya bê ne li nav tirba razim û ne xewnê giran ber ez bibînim. Birayê min serê nêşê ne hewceyî destmalê ya. Ev nîvê emrê xwe bêtir min derbas kir. Min neçûm Lalişê ber nîvê dijî ez naçim Lalişê. Dinya xera nabe kezeb. Talhat Acar Talhat Acar bi sûdê Awslêya. Oder nicht? Serçava birako. Miho axa ser serê min kezeba min o. Çawa nî baş î? Xwedê mamoste Xorşîd te bêtir dîrok xwendiye tu çêtir zanê kezeb. Yanî Iraq yan Iraq ya Kurda bê ya Aşûriya bê ya kî bê. Elmuhim mafkî me jî tê de heya. Ya ser serê min kura me Telhat çavê te maç kim rihê min. Malbat çilo nin? Amê min ji nama min sêvî kim tev de baş bin. Kêfa min gelkî ji amê min ji nama min re tê. Erê bi Xwedê. Dîroka Iraqê dîroka kevnar e lê hema ji dema Habîl û Qabîl bawer bikin şer di wî welatî de heye û xwîn li wî welatî tê rijandin. Misalkê nedîtiye ku wî welatî xêr yanî xweşî yan salike bi xweşî o dilê filan kes min tu nas kirî. Min tu nas kirî, min tu nas kirî ser çavê min. Sal bi xêrê Xwedê pêşna te nayê xayîn. Salike bi xêr û xweşî bi ser wî welatî re min nedîtiye hez derbas bûye. Guten Abend bira, warum kommst du so spät? Birayê min Jakob, qurbana çavê te. Zarokê min li cem min in û kurikê min î biçûk heta zû razînim. Saet dihat hemû dayim zû bim nav ciha. Ew jî ji ber vê heqa îro biçûne malê, vê ji ber vê berfê û qilanê bi rastî çênebû. Vê li cem min mane, şikir ji Xwedê. Kêfa min jî gelkî tê wexta ku zarokekî li cem yekî bin ê min î biçûk. Ihre gibt es Krieg seit Ewigkeit wilo ne. Ji ber wilo jî ez dereng têm ya du dua jî çima ez dereng têm birayê min. Roja di jî te dît ev ne wek Facebookê ye. Roja di jî her kes karê lê binêrê û ji xwe re û ew bikê. Min stranek nû çêkiriya dilê filan kes. Çiraya we ji wê strana nû ez bêjim. Ez ê vê stranê jî ji bona çavê Mamosta Xorşîd Mamosta Xorşîd ez ê bêjim û ez hêvî kim bi dilê wî be. Ew ji dîrokê fêm dike û kêfa wî ji dîrokê re tê û ez bawer kim ê bikeve serê wî. Hûn bê çi ez bêjim ya na? Hegelka ji we got bêje ez ê bêjim. Lê divê hûn baz nedin û li min re bin stran gelkî dîrokî ye û gelkî xweş e birayê min. Lê divê hûn li min bihesin. Hê min ti cara negotiye ez ê ji bona xatirê çavê we û çavê mamoste Xorşîd ji ber ku mamostekî hêja ye bi rastî ji dîrokê gelkî fêm dike. Kavê me yê çi bêjiye serê? Okey ez ê bêjim. Te ji tirsa kaydî te. Erê bi Xwedê min reng guhart birako ma em çawa bikin? Zeig mal das Bild im Hintergrund, das ist eine normales, das hat ein Grieche gestrichen oder gemalt. Ji bona Xweda. Spas ji bo Xweda ez êzîdî me. Ji bona welatê xwe ez cangorî me. Ez im koka Kurda qewmê arî me. Nebiyê key Xesro ez dehakê mîdî me. Ez im koka Kurda qewmê arî me. Nebiyê key Xesro ez dehakê mîdî me. Ez im ew lolo kotî û kasî me. Kurê Zegros im ez çiyayî me. Bi rojê diperisim ez ezdayî me. Ferxê çilmêra lalşa nûranî me. Berî her kesî min Xweda nas kir. Bi her miletî re me jiyan derbas kir. Me bawerî da wan me ew himbêz kir û niha. Bindestin mafê me nîne. Sond xwim bi Yezdan toq û berata bi soz û peyman bi Dicle û Ferata bi agir û nîşana bi axa welata ji wan negerim Derwêşê Evdî mam bi agir û nîşana bi axa welata ji wan negerim Derwêşê Evdî mam ez Êzîdî me ji miletê Arî me kotî û kasî me. Çawa bû? Te dît bi rastî min ne zû de çêkiriye. Ez gelkî ne ew bûm li serê. Ez hê min tam ew nekiriye ji ber lo dibî bû çavê min tim û dayim lê bê. Şi şim ş. Çavê te maç kim gelek spas. Sayının gute Êdî Bekî ev awa min. Ez hêvî kim bi dilê we bû. Ez zanim bira ez zanim. Ka strana min jî bêje. Ez ê strana te bêjim, ez ji bîr nakim strana te. Ez ê pora şeşter bêjim ser çava. Lê ka min kêlîkê ji xwe re biştexlin, em ê carna strana bêjin û carna ji xwe re biştexlin. Habe mal eine verrückte Frage, Qehreman glaubst du an Zeitreisen? Nee, glaub ich gar nichts. Na bi Xwedê bira ez bawer nakim ji van tiştan. Zeitreisen ma Zeitreisen ez nizanim ji ber ku min nedîtiya û ez neçûme wê dinyayê û ji wê dinyayê venegerame û carek di neçûme û carek di venegerame jî. Bîrhat Sindî, Qurbana çavê te me ruhê min û tu çawa dî kezeba min tu bi xêr hatî tu jî. Bi xêrê Xwedê û Tawisî Melek hatî. Spas ez li bendê me. Xeber bida. Ez ê bêjim xemlakê. Mamoste Xorsî çawa bû? Ket serê te neket serê te? Stran çawa bû rihê min? Dengê te here bê Ezîz Temo çavê te maç kim. Yanî hemiçik bi kurdewariyê ve girêdaye, hemiçik bi axa Kurdistanê ve girêdaye, hemiçik bi dîroka Kurdistanê ve girêdaye. Yanî tiştê xerîb min heme avêtine vê ced vê derê de wexta ez dibêjim berî her kesî me Xweda nas kir. Bi her miletî re me jiyan derbas kir. Me bahwerî da wan û me ew himbêz kir. Niha em bindest in û mafê me nîne. Te fêm kir? Yanî me bahwerî da wan lê belê wan xiyanetî li me kir. Bi xiyanetî welatê me ji me standin û niha vê cem di bin destê wan de ne. Mixabin. Ew jî ji bêeqliya me ya. Zeitreisen würde unsere Problem der Kurden lösen. Ja, wenn du das meinst, em zanin birako. Wo sind deine heilige Flaggen, mein heilige Flaggen, ich bin jetzt woanders. Ez li nava restorantê de rûniştî me ji ber ku zarok li banî razayne. Ji ber wilo zanê. Mein heilige Flaggen sind hier, bira. Mein heilige Flaggen sind hier, avana. Ev jî teberika mala min a. Te dît şêxa û mêxa û mala wan a guharin teberika mala şêx maçkin diya şêx gano. Ha ev jî teberika mala min a. Birayê min. Ji teberika mala bavê şêx. Û Mihoyê Şêx çêtir û şerîftir in. Hazî l-ugnîye şîar Şems Rşab ya Şingal Muqedesa. Çavê te maç kim mamoste xwe kê stran gelkî ket serê te. Silav û rêz. Bawer bikin ji Xwedê. Te fêm kir miletê me bêaqil e. Yew hebikî hima ji xwe re bifikirin. Yek niha bakê te bê were ji min re bişola. Hevalê te ya, biraderê te ya, ya û bavê te ya. Were ji min re bişola. Te fêm kir. Tu ranajê destê pîreka xwe û tu nabê, tu nabê mala bavê xwe û tu nabê bi şev û ro bişola lo. Te fêm kir. Bi heyva tu namînê û tu tu bi heyva di wê malê de belaş naşolê. Tu yê rojkê ji bavê xwe re bijê tê bêya bo. Ez jî xwedî pîrek im, xwedî zarok im, xwedî mal im. Manaya xercîk min jî heye, ji min jî re lazim a. Ma ez ê çilo hayî bikê duwa sêya belaş te re bişolim. Ev kerê Sofîya ji bakurê Kurdistanê hatin Rojava. Şeş heyv û heft heyv ê bihatina li mala şêx. Şeş heyv û heft heyv li mala şêx bimana jinê xwe li nava malê de li mitbexê wan di kokê wan de bihiştina û ew jê biçûna wek kera li nav erd û merda bişuxilîna vê ce nehatin jî. A godamî li vê derê namê şev li vê erd li vê de razin çolê ha. Em ê li vê de razin mamê ji ku herin vegerin û dîsa roja hat werin. Em ê li vê de razin û xilas. Vê cê vegerina li malê jî a got ma tu çi? A got elhemdûlillah ez çûm min xizmeta mala şêx kir li wê dinyayê hesenatê min yanî cihê min ê çêtir bê. Ê law zarokê te ji nêzan birin hey ker kurê kerê, heywan kurê heywan e. Tu çûyî ji mala şêx re ma şêx kefîlê cinetê ya, ma Xwedê mifta cinetê kiriye destê şêx. Hey hey şêx nizam çî bi te çi bi te kiro law. Vê ehmeqiyê û vê vê dawartiyê hûn ji xwe nadeynin, hûn aqil ji xwe re nagirin law. Law go mala min birçî be, zaroyê min birçî be, ez ê ez ê ez ê tef bikim nav wecihê sedbavê şêxê wilo. Mafşe. Yanî ber ci ya ber min wê dinyayê nebe cinetê qeda Xwedê bûyî û cineta wî û bavê wî bikevê. Ew Xwedayê go min bi xeberayekî bibe cinetê saeta wî Xwedayî nexweş bira û ew Xweda ji min re nelazim e. Heger cinet hebe. Heger hebe. Lê go hebe jî birayê min divê ez karê xwe û efalê xwe ez însankî cinetî bim. Ez narim destê xelkê maç kim û lingê xelkê deynim ser serê xwe ji xwe wê roja vîdeoyek derêxist min zam ku dera Kurdistanê bû. Pîrek pîrek pîrekê Kurda van xwe qusanda. A hatin lingê wî lingê şêx û destê şêxa maç kirin. Vêc ez bêjim niha diya min ê sibe vîdeoya min hesab vîdeoya min bikê ê sed dengî ji min re bişîne bê te dîsa xeber dana. Û bi rebê xwe kin. Niha tim û dayim yek bi hurmet ji van kesê halo re biştexlê heq kirina. Niha kirina got tu carna tu wê xeberê bêjê got heşe nizam bêhna çirê werê. Van em biecandin ehmeqiya van kuro. Law ma hûn çûne ber destê şêx lingê şêx û destê şêx maç kin û li ser serê xwe kin. Ez lingê bavê xwe maç nakim. Lane bi Xwedê bavê min ez mezin kirima û hurmeta wî li ser serê min lê bi Xwedê ez lingê bavê xwe maç nakim bira. Ew bavê goyek mezin kirî û çêkirî. Heda bîarif îza fetihul. Rojava başî birayê delal. Başî got te hatibê van gotina û van tiştê halo bêjê ti karê herê Hanover ji xwe re bigerê tê bînê bê ma vekirîne nevekirîne. Li her deverê hene got ti zilam bê li her deverê hene ne hewce ti herê Hanover xwelî li ser û lê ev rûpel min vekiriye negot were îştexaliyê halo bêexlaq li ser rûpela min binivîsê. Carek de axir inzar ji te re. Yekî got ma tu çi vexwê? Tu çi vexwê? Birayê min te çi min ez çi vexwim? Ez çaya reş vexwim ûn bêwiskiya. Ez çaya Kamîlin tê vexwim ûn be vodka û enerjiya. Na birayê min rihê min qurbana çavê te ji te xaliya alo neyê civata negotin civata binivîsê rojava. Heger ez avê vexwim û nê be eraqa sade ya. Ê bi xwedê ez ma me heyrî ya nizam çi vexwim. Bela jî li qirka me haya ez mecbûr e tim û daîm tişkî vexwim. Ê. Ma ez wilo însankî ereq vexwerî me goz vexwim û vexwim û saetkê duwa sêya çara car naze di Facebookê de bam ma ez serxweş nakevim ma wecihê min sor dabê ma ez gotinkê şaş nakim. Kahraman du rauchst fast gar nichts mehr. Bravo nein nein ich rauche aber nicht mehr so viel ez nema min di çixara Kuro bi xwedê ez dew jî vexwe me bê eraqa av kiriye navê birayê min bela xwe ji wan veka. Ez zeytê vexwim birayê min zeyta. We çi ji min e? Şlon الوضع Celal Îdo rihê min çawa nî? Elfar. Mişkê min ket xefkê Celal. Ma çiqasî ser az bûm yaho. Erê bi Xwedê. Ket xefkê û bir. Çavê te maç kim. Celal hatibû ma goşt biraşt li wî alî. Vê cî ew çenqelê got pê rajin miş pê rajin goşt li ser ew ê lo. Mişkê min jî vê dibû min pê rajin. Min kişî bidaya goşt û ha Celal got na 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 got çi çima? Got te daya got te daya mişk. Ya çi mişkekî xweşik bû. Erê Xwedê. Bawer bike çiqa li ber ketim. Celalê bira çiqasî li ber mişk ketim. Bawer bike ji Xwedê. Êdî. Mixabin û sed mixabin. Stranek bi li ser kebaniya çêkiriye, kebaniyê mala. Hê min nekiriye te dît min bela nekirine, ez ê va strana ji wer bêjim. Hûn bê çi em ê wê jî ji wer bêjin birano, em ê vîca dest bi ewa xwe bikin. Em ê dest bi mewduayê xwe bikin, bê me kebaniyê çi bêjin. Birawo bahwer bike ji Xwedê û Tawisî Melek. Ê got vê stranê ji xwe re, ji xwe re. Ez bele bikê, hafiz bikê û hersibih rabê ji pîreka xwe re bêjê Sîlanê min tu bi xêr hatî kezeba min o. Bawer bikin ji Xwedê û Tawisî Melek ji navîya hersibih nîska bi qelê û nanê germî nû ê bidiyê ê wî kedî bikê birayê min. Ê wî bi goştê kewa êvarê razînê. Hes bikin. Kebariya min e, delala min e, naz û rind û şêrîn û bermaliya min e. Kebaniya min e, delala min e, naz û rind û şêrîn û bermaliya min e. Ji dê li dernayê li darê dinê, ji dê li dernayê li darê dinê. Ez terka te nadim berxikam heya mirinê, ez terka te nadim delalam heya mirinê. Piştî min te nas kir, min nûka xwe nas kir. Ev çend salê xweş û geş me bi hev re derbas kir. Piştî min te nas kir, min nûka xwe nas kir. Ev çend salê xweş û geş me bi hev re derbas kir. Êş û kul û derdê min te tev de xilas kir. Êş û kul û derdê min te tev de xilas kir. Melhem û dermanê vê birîna min ê. Melhem û dermanê vê birîna min ê. Piştî te lingê xwe avête xanî, xêr û bêr diherikî ilmî nekanî. Piştî te lingê xwe avête xanî, xêr û bêr diherikî ilmî nekanî. Miradê min yeko yeko te bê cîhanî. Ji miradê min yeko yeko te bi jiyanî Stûn û kewn û rewşa li ber mala min î Stûn û kewn û rewşa li ber mala min î. Dawiya wê bihisin dawiya wê. Nankî tisî ji destê te xweştir e ji kubaba Fincanik ji wê qehwa te ji mir wiskî û şeraba Nankî tisî ji destê te xweştir e ji kubaba Fincanik ji wê qehwa te ji mir wiskî û şeraba Ramûsanê lêvê te wek dimsa Entaba Ramûsanê lêvê te wek dimsa Entaba Kêf û xweş û nêrgiz û sebir ka min î Kêf xweş û nêrgiz û sebir ka min î Delala min î Bermaliya min î Kebaniya min î Çawa ne? Hûn bi Rebê xwe kin. Deka hûn ji bavê xwe bin yek bê nexweş bû. Ji min re niha helbestvankî bîn ku zanibin tiştekî halo çêkin birawo. Na na bavê Şêx û Mîr çû bela xwe ji bavê Şêx û Mîr her do mirin feqîr. Ez ji ku ser wan bibêjim birayê min. Niha ev stran çawa bû? Evê Suat qurbana çavê te. Bavê Şêx û Mîr her do tirbê de ne ma min tirbê jî de bela xwe ji wan re nekin. Camêrek hatibû cem min, min jê re strand got ka te çi nû çêkiriya? Min got wele min yek li ser kebaniyê çêkiriya. Çavê we maç dikim. Vêce got ka bêja. Ez ê niha qe çîzê poreşê niha bêjim, xwedî zê bêjim. Min jê re got û min stran stran min dî piştî ku min xelas kir, got bi şeref û namûs got ez jî jina te bûma min dinyayê de dev ji te bernada. Got piştî vê stranê. Ya Cesur birayê min çima birayê min ji kebaniya xwe re tu stirînê tu ne ji pîrekê dinya alemê re stirînê kebaniya min ê ji ya malê re bêjim heyra. Erê birakê rojava. Kuro mane tu gotinê xweş in bêeqil no. Gelî zilama. Bawer bike pîrek du gotinê xweş hebikî jê re xweş bike û bike her sibehê ê tu wê tu wê mast û Û rûnê ew ê çi bêjinê lo? Rûnê desta nîvişk, nîvişkê desta ê ji te re çêke û bidê te. Mana bêjin xebera xweş bihara dila ya. Xweş bike. Û ya go fêm nekir birayê min telaqê wê li nav wecihê wê xin û berdinê. Ron in ron çavê te maşik birayê me tu rihê min î gelek spas. لا تحرض على الاغتصاب چ بلا te ye mane xerab û Xwedê mala te ava kirotî li Almanyayê ne ji na zehftir û ne ji keçika zehftir. Bawer bike tê bê qê tu li Sûdanî yan tu li Siûdiyê. Ji wexta tu ketî navê tu bê hawara keçik û hawara keçik Rojava. Evê ku navê xwe kirî Rojava. Pek wisa carî pek. Lawr tu ne li camiyê heyra. Tî li welat kî welat me ji keçika ze hevtir hevalek xwe bigire qurbana çavê te kuro de hevala bigire. Ê yol batni kibîr ma şiba min we. Yewal yewal tu bêje kê yewal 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 bi eynek yewal yewal kuro. Çavê te maç kim. Suad, navê min Qehreman e. Malawo ez û tu bi hev re çûne medresê, ez û tu bi hev re şixulîne lawo, ez û tu hevalê hevî zarokanî bûn Suad. Tu bêjê Qehreman ku ê de vêje de ka were hev. De were vêje pê re safî bike. Xwedê got nizanî ez ew bi hev re li eskeriyê de bûn. Lorîn ser çavê min hevala Lorîn ser serê min. Tu kengî restorantê min re şixulî ma ne xerab e tu bişixulê jî tu eşçiyê min bûyî ma tu li ku dê şixulî. Ma alem bi şêfê xwe re van tişta bêjê. Xwedê tu li cem ba min ê cih de kundîka te bidaya. Dubare bêje ez gelkî selam dikim. Ez çi ez kuja nê dubare bêjim birawo na vê nexlê got bêjim dora poreşê ya heyra. Ev dilê filankes dawa poreşê kê. Tim û daim çi cara ez biketime layfê a got poreşê bêje. Hengî poreşê jî nexweş kir min nema poreşê got. Ez hatim bi te. Bi Xwedê tu nehatibûyî. Bi Xwedê tu nehatî cem min û te goştê berêz li cem min nexwariye. Goştê berêz ez dim bes misilman e. Van kafirê misilman ez nadim tu kesî de. Wana tim û daîm berê gotin me kafir vêce dora wan hatiye em ê bêjin wan kafir. Ne ji heqê me ye birayê me. Fînî fût meak oxniye. Xenî, Na birawo, na na tu newa mir derbas neba. Qurbana çavê te tu nêzîkî min neba. Goşt deqakê. Erê. Dinya dem û dewran e wana berê ji xelkê re got kafir e jî niha em jî me bêj wan kafir. Çiyekî misliman wedî digot bêz misliman im, tu kafir î yaw. Hûn jî wilo li wan bikin. Te vêm kir. Ez carkê li malkê bûm. Malik Omerî bûn. Vê cewê malê gelkî ej min kir. Kêfa wan gelkî ej min hat bi rastî. Yek ehla wan jî hatiye bûka tirka ya qûnekê. Rûniştiye li wê derê min dî got ma min nas nekir tirkî gola qehreman e. Qehreman Êzîdî ye got bûka bû gawirdir. Min got ben gawir değildir ben qehreman Êzîdîdir sen gawir misin? Got yox elhamdulillah ben misilmandir. Min got yox. Min got bo misilmanler hepsî gawirler. Vêce heme kenîn. Vêce wê jî me'dê xwe wilo kir. Min dî xwediya malê dengê xwe lê kir got hiş devê xwe bigir. Got qehreman Êzîdî ye li cem me. Got rûne got eyara ligê te bikê not û neha got dua bike got tu bi kurdî nizanê biştexlê. Qurbana çavê te tî hetikî me got qey em hetikî ne rojava tu fedaî tu mefdûî birayê min ez ê çi te derbas kim. Dengê min tê we gelê bira. Belê xortê Tirbespiyê. Tirbestiyê. Tirbestiya Tirbespiyê. Deng kêma? Rojava rah sewt. Ya zem cana. Niha çawa ne? Ê ez naxwazim, ez dixwazim bê deng, bê vê ew bişirim ka yê sigut, ka bên ha dîsa biceribînin. De got niha çawa bû? Dîsa deng hat? Jetzt weg. Dengê min ha nayê wa? Ne baş a. Pa kursa carî pin. Auch gut. Deng hat. Ist auch besser. Jetzt wieder gut. Okay. Okay. Ê min ê hêk ez. Temam temam çavê we maç kir. هسه هسه زين يا اخويا هسه زين بس لا ترجع. Çawa bikin. Erê bi Xwedê. Ya Rojava telîqê te şibîhî nibêyekî ez nizanim. Na birayê min bi Xwedê tu nayê tu ne nikta bêjî û tu ne strana bêjî. Tî fedayî. Lorîn Efrînî heval ez baş im spas. Ente bite'rifnî. Ê bira be'rifek ma be'rifek ez zanim tu îşev derbas nabê ma bela xwe veke. Erê ha. Tu çend ziman. Ez birayê min ez bi zimana gelek zimana zanim. Wek bavê Çîço gotî bi kurdî, bi erebî, bi loranî, bi soranî, bi kurmancî. Demê poreşê bêjin heyra rizqê me li Xwedê me xê mebin. Ji bo na poreşê ke heyran poreşê jî bêjin tam rehetiya xwe karibin bistînin. Poreşê poreşê bêje navê te çi ye? Şêrînê wa xeber xweşê xezala li nav zevî ye. Poreşê poreşê bêje navê te çi ye? Şêrînê wa xeber xweşê xezala li nav zevî ye. Wek ordeka dimeşê bejna wê ya horiya. Delalê wa rind û geşê bi kincê firinciya. Wek ordeka dimeşê bejna wê ya horiya. Delalê wa rind û geşê bi kincê firinciya. Poreşê poreşê bêja navê te çi ye? Poreşê poreşê bêja te ji ku dê hatî? Nêrgizê wa bê nefşê xêrbarî li vî welatî. Poreşê poreşê bêja te ji ku dê hatî? Nêrgizê wa bê nefşê xêrbarî li vî welatî. Şekir ji lêva diweşê dev rûmana li hevatî. Ji mir bêje wa keleşê ji te sêvê xelatî. Şekir ji lêva diweşê dev rûmana li hevatî. Ji mir bêje wa keleşê ji te sêvê xelatî. Poreşê poreşê bêje navê te çi ye? Poreşê poreşê gulî û keziya bihûna kezî wek marê reşê û hinarikê wek beybûna. Poreşê poreşê gulî û keziya bihûna kezî wek marê reşê û hinarikê wek beybûna. Da em herin lalişê ser gelî li ba mirûna. Kaniya spî dixweş xweşê zeriya min xweş xatûna. Da em herin lalişê ser gelî li ba mirûna. Kaniya spî dixweş xweşê zeriya min xweş xatûna. Poreşê poreşê bêje navê te çi ye? Û negot navê te çi ye? Ev jî ji gotin û awazê min. Û her du stranê berî wê jî birano ya kebaniyê jî. Û ya spas ji bo Xweda ez Êzîdî me. Ew jî yan bo. Ê birayê min Xwedê destê te û hevala te bigihînê hev canib el eyser. Yaw Suad bawer bike bi rastî tê avêtinî ha zê te sefhê bavêjim êdî bisekine. Ana tu li wilo gerê. وحار من شيء تقبل اللي يجمعنا في وقت قريب تحت قدا خود بتك به روجا و روجا بمرشتغلي باور بکش خودی. Ay ay. Baş jî niha zanî çima min siwad avêt. Yanî birayê min bi rastî mê heneka ji xwe re bikin mê ewa bikin lê belê nayê wê manê ku em rabin bêexlaqiya bikin lo. Li deverna de tişt nexweş. Tiştê nexweş nexweş e. Bi rastî ev der wek malayekî ye. Divê insan hebikî hurmetê bidê malayekî lo. Hela sual an ced hela. Temam pirsa xwe bike efendim. Ka strana mala bêja na. Ma min got qey min te avêt û bî bavo tu dîsa hatî. He? Na êdî. Na wela min ewa te ra kir hêdî hêdî. Hêdî bisekine hêdî hêdî hêdî. Ehe. Aha devêja. Erê. Mamo heval Xwedê. ليش ما بتصير اعلامي مثل سمير متيني؟ ê bira Semîr Metînî ez ê çi me elamî wek Semîr Metînî. Camêr bi zaroka xortaniya xwe dest bi elamê kiriye ser televîzyonê mezin şixuliya ji vî alî ve bi rastî yanî divê insan li gora xwe gavê xwe bavêje ruhê me. Te fêm kir? Ez naxwazim yanî çima tê xwar ya heqa bêje bes were. Derwêş Iraqê Ehbek ya qehreman Kurdî Êzîdî. Birayê me ez ne Kurdê Êzîdî me ez Êzîdî me. Ez ne Kurdê gotina Kurdê Êzîdî ji min re nebêje. Spas ji bona navê Xwedê û Tawusî Milek ez Êzîdî me. Û spas ji bona navê Xwedê û Tawusî Milek jî ez koka Kurdîtiyê me ez Kurd im jî. Ez serbilind im. Lê gotina Kurdê Êzîdî nine yan Êzîdî yan Kurd û herdo ji yek nabin. Tu bim çixarekê vê ceve nexwin. Na, em ê bisekinin. Semîr Metînî munam û yaqul la yef'al. Ê birayê min qurbana çavê te. Ku ez bikevim wê mijarê û xwe wilo berferah bikim, bi rastî birayê min karim gelek tişta ji xwe re ew bikin. Lê kar û barê me derfetê nade me rihê min yanî malbata, kara, meşakil in, problem in. Divê tu tim û dayim bes karê xwe bikî ew tişt. Lê ew jî ji kî re naqedê em li te Miho axa çavê min ye. Ev mêriko jêhatiye çima ne jêhatiye ev betil dixan min esl û ehsen mişan sihetek. Birayê Ziyad Ibrahîm qurbana çavê te fiştegalîk vala ye wexta tu bê dev ji çixarê berdin ji jiyana we re çêtir e. Birayê min 10 salê zêde ji min re ne lazim in tî bînê dinan jî min venamîn gujmikê min çilo werimîne tu nabînê ji ber dinana û êşa dinana. Tê bê qey min kîlo qilê xwariye. Wie denkst du über die seit dem aus Russland? Wen meinst du Brakem Kahraman? Ich habe welche Leute gefragt, ob werden kann. Das stimmt nicht brake privat privat qurbana çavê te Êzîdatî ne milkê min û bavê min û ne yê ti kesî ya ليش انت لانه الصفت قهرمان بلا مفهوم عليك دخيل. Semîr Metînî qul bida dewla Sûriye wela qurbana çavê wan ha başîna bi rastî jî siyaset û danûstandin ne bi xwendinê rihê min. Min têra xwe xwendiya. Ez nabê mekteba. Mekteba jî ez çûmê lê ne ew dirêj lê xwendin min têra xwe xwendiya bi rastî. Heger tu bibê siyasî divê tu derwînkî gelkî jêhatî bê. Tu zanibê gelek derewa bikî û tu însankî bêdil bê gunehê te bi ti kesî newê birayê min. Tu zanibê nîfaqê bikî wek dîndar e. Ferqiya nabeyna wan û dîndara, siyasetmedara û dîndara bes tiştekî tenê heye birayê min. Yanî hemiçik yek îdeolojî ye. Hemiçik yek îdeolojî ye lê dîndar qondena heşe te fêm kir. Ev jî qondena lê ev ne li ser hesabê qûna xwe qondena te fêm kir siyasetmedar li ser ya xelkê. Qurbana çavê wan. Yanî niha ji we fikra we were siyaset divê tu bi dehê sala herê dibistana û herê medresa û divê tu zanibê pêr bimeşê tu derbas kê tu xweş bikê tu derewa bikê ev e siyaset birayê min. Ma siyaset çi ye yanî? Mam xwendevana bînin e'la derece xwendinê xwendine ker in tişkî ji dinyayê fêm nakin. Te fêm kir. Ji wê xwendina ku pê ve xwendine tişkî te fêm nakê. Û ev gotin û dana ştexaliyê jî divê Xwedê bidê yekî ku wê karibe biştexlê nadê her kesî birayê me. Yanî niha tê li dever narûnê gotê bibînê Walla filankes textor filankes rûniştiye li civatê. Textora efendî û textorî xelas kiriye. Nebê nebê bi kêmasî 20 sala çûye 25 sala çûye dibistanê. Te fêm kir. Xwendin kiriye bi kêmasiya 20 sala kêmasî xwendin kiriye. Tê bê textor ma çi heye çi ne li vê dinyayê. Ê bi Xwedê bira û nexweş tên cem min û emeliyat hene û wan emeliyat dikim wan derman dikim zêdetir li cem min tiştekî din tişkî din nema zanê bêje. Hurmeta min ji textora re heye û textorin hene jî birayê min textorin jî û Xwedê ştexalî jî daye wan û zanin biştexlin jî. Te fêm kir. Û hin jî hene şivan û gavan in jî. Xwedê ew ştexalî daye wan, ji gelek textora û ji gelek mihendisa û ji gelek zana xwendevana çêtir zanin biştexilin. Vê jî eleqeyê vî tiştî ji wî tiştî nine. Tişkî ku tu bixwazê zanibê li ser bisekine. Bixwîne. Got li ser sekinî ne hewceye tu bi sala li dû biherê. Got ev serê wê girt bê mana dikarê pişt re hemiçkê dû ve bikişînê. Niha ji gelka were mîsal me li ser wexta ku wilo ferman li Şingalê hatî bi rastî em jî ketin nava têkiliyê. Gelo di Îslamê de ev tişt rast in ne rast in? Yanî ne hewce tu Quranê ji serê wê heta bi dawiya wê tu bixwînî û tu carek din lê vegerî û dîsa lê vegerînê xitim bikî heta ku gelek tişt di serê te de bimînin. Ne bixwîne tiştê muhimî tê de bê ma ev tiştê de hene tê de ne wan bixwîne. Ev ê di ne lazim in bire. Emer û bîne der û Xalid û halo kir û Elî û halo kir bire min ji min re ne lazim e. Vêca ji ber wilo jî ev mînakek min dawa te hûn wextê xwe gelkî hûn danekin hûn karin gelek tişta bi hev re bikin ne hewcê hûn bi tişkî bigirin ku hûn bes hima li ser wî tiştî sala tiştê xwe wextê xwe ser re derbas kin. Serê te ne kompûter a tê rabê sê kitabê şûîya bixwînê her sê kitab hemû nakevin serê te birayê min. Ji wan kitaba deh tiştê bikevê serê te, 20 tişt, ber 100 tişt bê. Ê 1500 tişt te xwend. 100 tişt tenê ket serê te. Ê çima tu pêşî wî 100 tiştî ji xwe re naxwînê? Ne hewce ye tu her sê kitaba bi temamî bixwînê. Ew tiştê muhim î ji te re ferz di jiyana te de ku dikaribê bersiva xwe pê bidê û dikaribê pê biştexlê. Belê ana salê sebع senîn hon derest ew xelast Ausbildung û hela bidî ero ala camia mişan edres edres siyasî weyla bawer bike ji Xwedê got tu bibê siyasî û tê herê camia a nizanim ez ê çî xwe jê kim wa vê got bi navê Rojava te fêm kir. Hema qeda qeda Xwedê li 100 barê wî wî meelmî bê ew ê gote ew ê got ji te re imza kirî gotiye te her cama. Tu cama gelkî ji hev didûrin biraw ji nivîsandinê te xwe ya. Hevala Lorîn Xwedê te û hevalê Miho we mixê hevde biryabû qurbana çavê we. Mane em jî ji we re iştexilin yan em belaş iştexilin. سؤال لماذا الأكراد ما يعترفون أن أصلهم يزيدي درويش عراقي وليش الأكراد دائما يحاول يا براي مصطفى صار شهر سلمات اشتغلي لأن أخوان بشتغل ما أحسن ما أصير مثل اللي هون. آي آي بشار كمان دارس ببريطانيا دكتور بس هو هلا دكتاتور. ياو برای من باور بکە بەشار ژگەل کا چێترە ڕەحم ماگو ماگو ئەمرێ مە بکەتە دەست جێ ئەمرێ جێش الخەرا جێش الحڕێ چاوا بووە بەریا 50 ساڵی 45 ساڵا 50 ساڵی ئەخوان المسلمین ڕابوون گوهنگی نشباوێ بەشار بووە بەریا 45 ساڵا ژنێ مەل ئەسواقە نەخاسە بهاتنا فڕۆتن. بەشار نەها دارێ مەی زەیتونە نەدزین برای من دەست درێژایە شەرەف و ناموسا مە کی وەری بۆ بکەی؟ هەرێک خوازێ پرچێ مەزنش خوارە بێ سیاسەت گویا ئەرێ قەنج کرد قەنج کرد صحوة حرق السنة سنة كمان حرقوا الدنيا كلها. برايم بجميرا بن مي بشار بشار چما دكتاتورا بشار نه دكتاتورا چاویم ده نه دكتاتورا تفهم کرد تشتی گوش بشار عاجز از عاجز بم. گو گو دستی خو دستی یپگی یان جی حق و ما في کردا يعني روش آوا قبول ناكي اجبي تشتي جي عازم ابي إلها سوري دي ساد إيه سوري شو سوري نما بكر سوريا بري. ايش برد ناني من بهور بك افشقي سري متهلتش. برای بحو آقا باور بکە مالا گۆنەژ مالا ئەسەد بووە گۆنەژ مالا ئەسەد بووە بەریا 45 ساڵی ژنێ ژنێ کوردایل سوکا بەهاتنا فڕۆتنە دەستی وان ئەخوان المسلمینێ سووری قوربانە چاویەوە ما ئەم ڕاستیش هەفتر بێژن چما تشتێ گو کێفا ببێکێ دیکە ژێرە نایە گو اعترافێ بڕۆژاوا ناکەس عازم زانێ. دەرباس بووە بۆ دەرباس بووە تەختۆر منەمە دنانێ خۆل کرد. ئەز مرم ئەز مرم ئەز کوشتم. وێ ڕۆژە هاوە ڕۆی بدی تا ها هالۆ بوو بۆزانێ. ئای دنیای دنیا با و بارانە. دنیا با و بارانە لێ مدڤز بێم و بێم و بێم. شێخ ئەحمەد خۆش بەرانە مدڤز بێم و نەوێرم. چاو بەردا کەچکا جیرانە لێ مدڤز بێم و بێم و بێم. چاو بەردا کەچکا جیرانە لێ مدڤز بێم و نەوێرم. Ja, genau das ist das Weisheitszähne. آه كايدي. والله الحل هو انه يفوت البيشمركة على روجافا قربان چاویدا بر پێشمەرگە خۆ بپارێزن پێشی ڕحێ من. دەمەرحەمات مشان اخوا. ايه. شو رأيك بأحزاب يسارية في ألمانيا لأنه عم شوف بالإعلام عم يوقفوا ثورة روجافا؟ برای me her welatek siyasetek wê heye. Partî filan partiyê ev tişt got û serokê filan partiyê ev tişt got ev şegalî vala ne. Siyaseta wan niha Amerîka ne Trump û ne John Biden û ne Obama biryara dan. Te fêm kir? Te fêm kir kir qurbana çavê te. Kongres hawza bê ma çiya biryar ji wê dê derkevê. Yanî kûçik her kûçik e qurbana çavê te heşe bi qurbana kûçik bin. Her yek siyaseta xwe meşînê û siyaseta welatê xwe nadin. Yekê were bê mafê Kurda wê bê YPG û YPJ halo kiriye û divê em destê wan bigirin derewa kin qurbana çavê te. Ev hemû çik siyaset e. Got tu kêrî xwe newê û tu bi destê xwe serê xwe nexwerînê. Bi rastî bêjim tu kes li ser kêfa te nake. Elmanya jî hizbê esarî ma hizbê esarî ma elman û orpî nizanin bê ma dîroka kurda çawa ne û çilo bûye û ku der axa kurda ye û ku der cihê kurda ye naxwazin bikin. Çima? Ji ber ku xwarina me hazir li ser sifrê hazir e. Ê çima lingê xwe lêxin xera bikin nû rabin ji xwe re nû rabin agir pêxin û qirşik û mirşika bidin hev û bên nû vêca xwarinê ji xwe re çêkin. Erdogan musteed e emîn ke emîn ke deh şev û deh roja bidê John Biden ku John Biden alîkariye nedê Kurda. Şiftî axî qehreman Ekrad. ما يبين حزنهم على كوتشو وما شفنا أي مسؤول أو ملا من عنده أنهم بين حزبهم أو غير شيء. برای دەروێش قوربانە چاوێ تە ڕەحێ بن تبێ جێ تبێ ت بینێ قەهرەمان تە کوردی تن ت کەسی دل ئێشیا خوا و دلزاریا خوش بۆ نا کۆچۆ نەدا خویا کرن. قوربانە چاوێ تە شەڤێ دێ مە ئەڤ گازن کرن. û mesela got hatî dohnê min li serê min bide nexweş e. Te fêm kir. Ya di dua jî Şingaliyê me bi rastî tenûrik ji xwe re nehişne got nanik xwe pê vedin. Te fêm kir. Çûne ku derê dinya û alem ji xwe aciz kirine. Çûne ku derê xwe çavreşî xelkê kirine û wilo kirine ku alem çavê xwe ji wan bigire. Ya dijî qurbana çavê te, saeta iqlîmê Kurdistanê ne xweş. Ev erk erkê iqlîmê Kurdistanê bû heqa ev bar barê wê bû heqa iqlîmê Kurdistanê hê beriya 5-6 sala li ser van hastiya biba xwedî û ev hastî derê xistine. Lê gazin ne ji iqlîmê Kurdistanê tê kirin. Gazin ji wan qondeyê Êzîdiya ê ku bûne qonde ji rêxistin û partiyê iqlîmê Kurdistanê re birayê min rihê min. Eva nek stûyê camêrê iqlîm yan camêrê Kurdan. Camêrê Kurda qencî Qencî me jî wan kiriye wan jî me kiriye û qenciya me li ser hev heye û dilê gelka ji wan li ser me şewitê jî û camêra gelka jî alîkarî bi me re kiriye û em jî mê alîkariyê bi wan re bikin ji ber ku em yek in. Birayê min ji ber ku dijminê me jî yek e û xwîna me jî yek e, welatê me yek e, Kurd herin ber perê ezmana. Eslê wan êzîdî ye û bav û kalê wan êzîdî ne nikanin ji vî tiştî baz bidin. Ev 1400 sal ku kurd kin lavlav ji bona îslamê û heta niha jî etbaên misilmantî îtirafê wan nekiriye qurbana çavê û îtirafê wan nake jî. Te fêm kir. Her mecbûr e vegerin. Lê belê me me çi ji xwe re kir? Ji piştî vê fermanê me çi ji xwe fêm kir? Şingaliya çi ji xwe fêm kir? Şingaliya çi bi ser xist piştî vê fermanê, piştî vê qaxwînê û qetlîamê û ev ecêba hatî serê wan? Girgirek û mirgirekê Şingaliya çi fêm kirin? Û çi kirin Şingaliya re? Naşit û ulema û ilimdarê wan û zanistyarê wan û hozan û ya û birayê min ti gazina ti gazina ji Kurda kî. Ma ne di wê roja ew ê koço de ya û ya û ya û ma ne ma ne dawetê Şingaliya hebûn birayê min. Hozan û fenanê Şingaliya hatin al dawetê xistin, li govenda xistin direqisîn ne xema qûna wan jî bû heşa. Te nizanîbû ne li koç û hastiya derêxin ne dernayêxin jî. Çima tu wî tiştî nabêje qurbana çavê te. Vêca nehil ku dîsa ez bipeqim, ez bifecirim birayê min. Ji ber ku Şingaliya ez hatime vê derê, eyn vê derê. Miletkî xezeb lê bûya. Heta sibe tu bêjê xezeb lê bûya. Ê qenc ne wan jî de ji qehra bieciye di mala xwe de bieciye ji qehra. Bawer bikin. Ê xîretkêş di nav wan de di mala xwe de dîn bûya feqîro ji qehra. Û ê ku di nav wan jî de bê ku jê bê nê wî bikujin. Te vê bikin. Yanî wî tune bikin. Fêm nakin Şingalî. Ma Şingalî çi fêm ne? Yanî ev ecêb di serê kujan milet û xelkê dinyayê de bihata, eqel jî, eqel jî her kêmasî ê bibûna destek. Rojava vêje te dest bi derewa kiya. Ti bê wela hevalê min Şingalî ne her 15 roja xwe naşor birayê min. Te devê xwe kiriye bin çengê wan. Yan te bêvla xwe kiriye nav çaqê wan gotibê xwe naşon law. Bêhn ji wan hatiye yan tiştek. Ê min niha ez li ser Şingaliya Şingaliya biştexlim yanî ne ji heqê yekî din e werê bê wela ser da zimanê xwe dirêj bikî. Ez karim û Şingalî aciz bin aciz nebin ji min re me ne derd û ne xem e. Lê exlebiya wan aciz nabin jî cem mêra. Ê ê kuro me hengî tu zanî biştexlê ev ê navê Rojava zê te derê xim ma zanî. Ev saeta sax e ku heşe tu behsa kerxana û merxana kê tu bê mal ku derê vekirîne. Ja, er nervt ehrlich. Also glaube ich, fliegt er bald raus, wenn er so weitermacht. Heger tu qenc bê Şingaliya re, Şingaliyê de ê wê mihawelê bikin got gote bidin erdê. Te fêm kir. Ê wilo wî tiştî bikin gote bidin erdê. Mala te xera bikin. Û heger tu ne qenc jî bê ê gazinan ji te bikin. Ê vê deb'elem hemî ne wek hev in. Deb'ele qenc û xerab in nav her miletî de hene. Deb'ele ê de heta tu li wî Allah î ew Allah yeka te nabê di doxima. Em ê çixarekê vexwin birako ji qehrê Şingaliya. Ji kul û derd û qehrê Şingaliya ku Şingalî aqil negirt qurbana çavê wan. Mihemed bi xwe Şingalî bû. Ji qehrê Şingaliya çû Siûdiyê, Mekke û Medîna çû ji xwe re dînkî nû ava kir. Kuro çi ji meşrû el wetenî fêm kin birayê min, ew ji ku ji meşrû el wetenî fêm kin. Mezinê wan û girgirekê wan ji dirav û monîka pê ve tişkî di fêm nakin qurbana çavê te. Birayê min ji te gelkî xweş e Zîlanê min. Abê gelo çixarê bikişîne yan çixarê vexwe? Hek te kişand birawo tê hemiçkê hahalo bikişînê û berdê devê xwe ma qey av ma qey baya tu çixarê bikişî tu duwê wê kişînê kezeba me tu vexwê. Birayê Derwêş kezeba min û qurbana çavê te. Sersebaba mezin ketina Êzîdatiyê heta niha ji xwe ûn ûn ê aliyê welatşêx in qurbana çavê we. Bi rastî jî yanî Êzîdiya Iraqê amet in lê bi taybetî ûn. Ji ber ku laliş di destê we de ye, meclisa ruhanî destê we de ye, heme ticaret e qurbana çavê te. Bûye ticaret li ser serê Êzîdiya. Elimdarê we tacir in ser serê Êzîdiya, qewalê we tacir in ser serê Êzîdiya. Yanî bêje derdê me gelkî nehêl ku em bêjin qurbana çavê te rêzgirtin ji bo Şingalî ye em li bajarê me belkî sih malê Şingalî hene wan sih malê yek însanî gelkî Birayê min qurbana çavê te yanî Şingalî ne pêşketî bin ya nezan bin Got kî dewsa Şingaliya de bûa ê wehşê şikefta bûa. Wehşê şikefta. Lê dîsa dîsa baş in. Rengê wan şibihê rengê insan e. Qurbana çavê te. Ka tu çima ji Kurdê Iraqê naştalê Kurdê Iraqê ew ê ku xwekê siyasetmedar û xwekê zane û li ser televîzyona şixulê ker kurê keriya. Feqîrê Şingaliya ku 25 sal iqlîmê Kurdistanê ne dibistanik, medresek, ne misteşfek, nexweşxanik, tiştekî li wê dê ava nekir. Ew îzolîyen kiribûn. Wek tu wan bikê bermîlkê ew nehêlişt ji wê dê derkevin. Sûcê wî iqlîme faşil e. Qurbana çavê te. Birayê min Şoreş Şingalî, Êzîdxan ne Kurdistan e. Êzîdxan Kurdistan bê ne Kurdistan bê ji min re ne derd û ne xem e. Gelo Êzîdxanê kengî ji van êş û azara xelas bê? Êş kengî ji fermana xelas bê? Ê kengî bibê destik? Ev ştexaliya te ti fêdê nadê Êzîdatiyê û Êzîdxanê. Yanî tu hatî çend biraderê kurd bi vê gotinê aciz bike ka tu çi fêdê dê Êzîdatiyê. Bileks tu li mala xwe rûniştî belkî bethayê te yê Iraqê li ber te ye, wiskî li ber te ye û tu nîv serxweş î jî vê kêlîkê tu vî tiştî nivîsê. Em me nakîne tu xelasî ye. Êzîdxan bavê Kurdistanê ye. Heger Êzîdxan nebe dîroka Kurdistanê miriye nina. Çima ne Kurdistan e birayem Kurdistan tev de Êzîdxan e. Welatê min e. Ê me miletê Êzîdî ye. Ezdayî ye, Arî ye, Mîtanî ye. Qurbana çavê te. Vê cevan gotin kê we? We gelek dinya ji xwe aciz kir. Bi van ştexalî kê we? Bi şeref û namûs we kir behsa Şingaliya ji qehra bi ev çixarek vexwar. Nexwe heta ji min bê di layfê xwe de nema çixara vexwim zanî. Exlebiya pîrekê wan aqil serî de nina û zilamê wan dîn û har. Dîn û har. Bawer bike ji Xwedê. Aqlê wan textik û tepik e. Textik û tepik. Tirşûfê wan eşînê di mitroa dirêj in. Hella hella bi qat û rîbat. Til pîrekê wan eşînê şûfê jina. Lê bi qasî xweliya vê çixarê aqil serê wan de nine. Aciz nebin, tîmîne serê min aha porê mij qehrê şingaliya weşaya. Xwedê jî nikarîbû porê min biweşînê. Ma ne bes e. Ez bê em gihan dawiya bernamecê xwe yekî ji we telefonik jî neda. Welo me reqema telefonê nivîsandibû Zîlanê min. Dirûma me çawa na rihê min. Te bersiv neda. Tu ne telefonkê dê me, heram bê tu ne li min pirsî. Ne wek te qurbana çavê te. Ma me bi kêmasî min û te carekê nanikim hev re xwar. Ma te çi zû ji bîr kir? Nein birayê Tony. Belê bi xwe yek az bê. Yek az bê çima yek yanî tu bêjê nebêjê ji pêsêra yekî ne. Vê cihê werin ji uştegalîkê bêjin ku ew ştegalî bêhna jehrê jê werî. Wê ştegalîk nexweş bêjin ku xwe li ber çavê te reş bikin. Tu nema xwazê çav li wan bikê. Xwedê xêr bike kezeba min o. Xwedê te bi silametî bike. Şêx Ehmed em qurbana te bê. Şêx Ehmed xem nake îxtiyar ebrê xwe derbas kiriye bo mêro xwe nadê bi da xorta. Bawer bike go niha tu jinkê jê re bînê ê bizewicê. Viele von denen. أغلب الشعب العراق برای الشعب العراق ما شعب xwe behsa Iraqiya neke. Çend biraderî qenc ji wilo di nava heta têkî camêr di nav wan bîne tu sedî cehşik di nav wan de bîne. Rihê wan pîreka re Bawer bikin ji Xwedê Iraqî Kurdistana Iraqê sax ku pîrek xweşik bi te re bê dikarê Kurdistana Iraqê li ser navê xwe tapo bike deyne. Ya exî qehreman meclis ruhanî tehta seytara hel ya qurbana çavê te. Ay ay ay. Birayê Derwêş rihê min iştixaliye vala û vêce bi taybetî ê êvara kevin qulê dîwara. Yanî tê werê tê ji min re bêje tê bê bi inu Partî Demokratî Kurdistan Partiya Berzanî bêjê Meclisa Ruhanî halo bika û halo bika. Gav roja bê ma çiya ne bi dilê te bê derkeve. Derkeve bira û negotiye te li min behse. Çima ez ê ji xwe fêd bikim? Tu ji xwe fêd bike got tu ji rastiyê baz didê. Tu ji xwe fêd bike got tu ji heqîqetê tê tu direvê. Te fêm kir. Got rastî tê ser qûna ê wek te. Ji xwe fihêt nakin ê wek te. Vece bira be me dîsa bên ser wê gotinê. Yanî ez bawer nakim. Got Serokê Eqlîmê Kurdistanê telefon kê bidê bavê Şêx bê bavê Şêx îro tu ji malê dernekevê ha yan mîrê Êzîdiya îro çênabê tu goşt bixwê. Qurbana çavê te çi tişta xaliye valana. Ber Xwedê jî bêjê got ez mîrê Êzîdiya bim zê tiştê ji miletê min re qenc ez ê wî tiştî bikim. Ber dinya û alem serê xwe li hê daxê. Berzanî qebûl nake ez ê bêm ser televîzyonê. Ez ê bêm ser televîzyonê ez ê bi heyra gelî Êzîdiya. Ez mîrê we me ji îro pê de he he. Saeta min e xweş û mala min e ava. Ez ê dev ji vî mensibî berdim ji ber ku Partî Demokratî Kurdistan dev ji min bernade. Yan divê ez wek wî bim yan jî çênabê. Ez wek wî nabim. Ji ber ku ez mîrê miletkî me û ev milet mesûliyeta wî li ser milê min e. Lê derew e. Ez însanê herî herî ewî ku li dijî Partî Demokratî siyaseta Partî Demokratî Kurdistan însan ki ji wan însanê herî ektîv im. Li dijî. Siyaseta iqlîmê Kurdistanê me. Lê belê divêk heqiya Xwedê bêjê. Braderkî telefon dabû ka me kiya. Erê kamê dengê wî bikin. Sûretê çêlikek bi zingil daniye ser wê xwe bavo. Mixaf Xwedê Xweda. Ez Xwedê û Tawusî Melek bikim ku ji tirsa xwe dernekevin Rebî. Yanî ji çi tirsin? Ji mirina xwe tirsin. Ê xwelî xwelî li wî rihê bê rihê ku bênamûsî bijî. Ez rabim tişkî ji miletê xwe re nekim û ti karî ji miletê xwe re nekim. Ji tirsa xwe ji ber ku ser rihê xwe tirsim. Ez rastî û heqîqetê nebêjim ji ber ku ez ditirsim ez bêzirav im, ez ceban im, ez ne qabilê vî tiştî me ez ê li mala xwe rûnim. Ez ne qabilê mîrîtiyê me, ne qabilê bavê şêxîtê me, ne qabilê meclisa ruhanî me, ez nikarim vî barî ragirim ez ê li mala xwe rûnim birayê min. Ez kefîlê miletkî me, xwîna miletkî li ser destê min e. Mesîrê miletkî ez dimeşînim. Partî Demokratî Kurdistanê çi pê bikê? Wî bikujê bir ema ber bên me bikuj. Ka ber telefonkê bidin min ji min re bêjin. Bê heyra hal û mesele ev e. Wezê rastî hemû tiştî ez ê bêjim û tiştê ji Partî Demokratî Kurdistan bê ber bikê. Devera ku destê wî çiyê ber lingê xwe heta bi kabokê û heta bi rehzê xwe jî bikê. Bê mana. Qurbana çavê we ştegalî ne. Aynı Milistan. Elmuhim çavê we maç dikim, silav û rêzê min ji bona we û gelek spas ji bona guhdariya we û ez hêvî kim me şevek xweş û geş bi hev re derbas kir û em ê gelek şev û rojê xweş û geş bi hev re derbas kirin ku Xwedê bê a sibe dîsa ez ê bi we re me. Heger mijarin tiştin li cem wiha bin ê ku em li ser neştexilîn û yanî li ber guhê me neketîn birayê min li ber li ber guhê me bixin. Li ber guhê me bixin ta em li ser wan tişta biştexilin. Silav û rêz çavê we tevde maç dikim û şeva we tevde bînê xweş û ez hêvî kim stranê min ê ku em ji we re strandîn ji gotin û awazê min bi dilê we bûn. Silav û rêz şev baş.